Ev dem û hemû demên we xweş bin temaşevanên hêja. Çandinî di aboriya gelê Efrînê de di asta yekemîn de ye. Ji ber ku av, ax û hewaya herêma Efrînê ji çandiniyê re guncav e. Lewma hemî cureyên fêkiya di herêma de di herêma Efrînê de dikêjin, mîna hejîr, tire, sêv û çeftelî û her demekê demsala cureyek ji van fêkiyan e. Niha jî demsala çinîna tirî ye. Ka em bi hev re nas bikin tiştên ku ji tirî çêdibine çi ye? Belê temaşevanên hêja niha jî em li gundê Şêxûrsê ne. Gundê Şêxûrsê giredayî navçeya Bilbilê ye. Navçeya Bilbilê bi tiriyê xwe yî dewlemend di herêma Efrînê de bi nav û deng e. Niha jî em nav rezkî de ne. Xwediyê rê jî li vi derê amade ye. Merheba ji te re. Ehla û sehlan merheba ser çava. Navê te bi xêr? Ednan Bavê Delîl, gundê Şêxûrzê. Niha çi xasê mêwî te di vê erdî de heye? Wele ev erda nêzîka 1000 mêwî ye. Destpêkê ji kar pê digereke. Me cot. Çawa xizmet vê 1000 mêwî kir? 1000 mêwî bergiya me cotê wê çar cara ajot. Piştî wê me bîdekê wê kir. Piştî wê me mer kir. Badî me rê berî rez bipeqê me derman lê xist û wextî bît tire bûbî qorik belê carek din me derman lê xist û berî nerm bibê me carek din derman lê xist yanî me sê cara derman lê xist û me çar cara ajot bîdek û me rêva. Te got bîdek, bîdek çi ye? Bîdek niqut dikin. Kesaxi dikin. Vê re Efrînê jî dibên kesaxi jî. Erê em dibin bîdek cem me mantiqê me. Ê heta nav royê hiro û di nav vê rezê de jî yanî xeterê xwe jî heye di nav mêwa de. Ji ber ku xêr e yanî mar tê de hene, du pişk tê de hene. Me veneda yanî esasî vê erdî bi kevir e. Yanî hin cîya kevirê mezin tê de hene. Nezanî ew neqare dixwaze heta werin şikandin. Mekê veda kevir îmkanê me tune bî. Me hêşt heta em vê mûsimê rakin, em dimis çêbikin, piştî wê em bifirşin pê kevira rakin. Niha ev kevirina zirarê xwe li mêwa zeytûna nake ji ber ku rezê te jî di nav zeytûna de ye. Zirarê xwe weko tune ye bes manê wextê cot zirarê xwe ye. Wextê cot. Ti zirara li dara û mêwê nake. Na ti zirara nake. Bes wextê bin dara em vedidin wextê berê em doşînin bin dara em vedidin. Wê kevina ji bin dara em çê dikin paşê em vedidin. Halî em ti zirarê nake bes zirarê xwe li cot dike. Cotê wê rind lê çênabe. Evet. Spas ji te re saet xweş. Te jî xwe ser çava. Temaşevanên hêja, em niha jî li gundê Qirtan e. Ev gund jî girêdayê navçeya Bilbilê ye. Hemî gundên navçeya Bilbilê tiriyê xwe ji nav rêz tînin vê maserê ji bo ku bicivilînin. Niha jî li vi derê xwediyê vê maserê li vi derê amade ye. Merheba ji te re. Merheba. Navê te bi xêr? Ebû Hafiz Îbrahîm Hûro. Tenê hindekî ji me re ser dîroka vê maserê denkê. Çend sal in we ev masera çêkiriye? He masera wêrasê ji qedîm de xêr alet bîne. Ev yanî me hedîs çêkirî 3-4 sal in. Û dîroka xwe yanî Xwe kevn e, qedîm e, eserî ye. Bi sedsala ye. Bi sedsala ye. Berê şivê reza xwe dikirin makîne tune bîne min a. Didan dûre danê ji kêr dikirin û baz didan wela diesirandin. Noka aletê hedîs makîne heye em pê diesirînin û dicivilînin emel tebîî zîraî dişixulin zîraetê. Niha di vê navçeyê de di navçeya Bilbilê de ev bes ev masera heye. Çi xwesa kar kirî we di dere de dişixulin? Wela malê me işte dihemere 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 hene. Dişixulin û hefta ke hefta ke em dişixulin. Demsala çêkirina dims, dimsî reze an jî vira dibin dimsî şîrîn. Çiqasa mehe berxwe didê? Berxwe, meser berxwe bidê 40 rû, 35 rû mihak. Li gorayî çiqasa tiri ji we re hat? Hes, hesebî yanê tiri were û şalê. Niha te got wekî dehe karkir cem we kar dikin. Her karkirek çiqasa rûyê wîn heqê destê wî didin? Karê herî merîkî icreta xwe feride feride ye. Rûyê wî tê hezarî, rûyê wî tê 1500î, rûyê wî tê 2000 a. Heseb şoxlî gênde. Niha ez dibînim wîn sê grûp in. Grûpek dicivlînê, grûpek dikelînê ye, grûpek kar dike ye. Ev grûpê dicivlînê bi kemî ye, ferco ye, bi makîno ye. Bi 300 wereq her makînok. 20 makîno, dew pênc makîno derdixe. Ew grûpê bi rû. Dev şev jî em noşixulîn. Hindekî ji me re çawa vê masera tê bikaranîn ji me re serî biaxiv. Ewelen tirê tê em dikin vira fercê em dibin fercê em dicivlînin û digivişin, diesirînin, şerbet derê qoskê, di qoskê de jî diqetînin, derê hulê, di hulê de dibê dimis. Solê de dinê û em berdin hulê dibê dimis. Niha ez dibînim temenê te mezin e. Ev kar ser te ne zehmet e? Wele ne zehmet e. Lê em em cûtkar in. Em cûtkar in, karê me ye. Xwedê quwete bide. Spas ji te re û serkeftin bê. Qewet be ji we hemiyê re. Spas. temaşevanên hêja niha jî em li meydanan e, li gundê Sêmalan e. Heft gund tabiê meydanan e. Ev gund jî bi tiriyê xwe tê naskirin. Hemî malbetên ku di vê heft gundna de jiyan dikin, dabera jiyana xwe bi karê rêz dikin. Niha jî di gundê Sêmal Sêmala de jî masereke heye. Ev heft gundna hemî tiriyê xwe tînin vi derê û li vi derê tiriyê xwe dicivlînin. Merhaba ji te re. Merheba, ehla û sehlen. Ronahî TV ser serê me û ser çavê me. Niha tu tu kurê vê vê gundî ye. Tu kanî li me re hindekî behsa dîroka vê mehserê bikî? Belê. Ev mehser xwedê vê kolik bûye mirîye noko rehmetî bûye. Derdorî si sol 35 sola çêbûye. Di berê do mehser di çî do bûn rezê me jî gid ço do bûn. Ew rezino mirin Ê do katin li daştotin çondin di demikî nido. No jî pir bûne. Tînin li vê derê ji te li rast diçinin. Tînin berîgî vê re dibîn farj dicivilînin. Ox li nov wê dixin manî pî binê, manî pî bi safê. Tev wê badî civilondin. Di safê vê taştî pîşîma. Di wê jî dibin tûrte, taşt qoskî tûrto î mezin dikelînin. Badî kelî dî dinin erdê dinê yono di safê. Niha hev çi te behsa vê nekir navê vê çi ye hev çawa tu tê bikaranî? Avo farş dicivilê. Badî çûp çê bû ne rind hûr bû caliqî. Tobî ovlî pogno bê magene helvir. Magene vê ro dibîn magene bi kurdî me û kevn we dibîn. Wek makbase bi xwe. Dê dixinî çûyê şebekê û ew dibê. Birxwe do dikeve ser bi bodonê tê pokirin û ev do nomînê. Xwediyê maserê jî fîdê lî dibînê. Badî evo xelos bî ev çûpo vê tînê dişû bi ovê. Li wê demes çêdibe. Takiron îstîfode dilî tê dîndin. Piştî ku tu wê şerbeta ji vê çûpî çû, hûn takira wê avê lê dixin. Takira ova dîso lî tê dar, dîso îstîfode bi demî tê şuştin pok dibe tiştî di nomînê dibin ça dikin li wê şû de. Çûpê tire dibin ça dikin. Niha bazara dimis li Efrînê çawa ye? Yanî piştî ku ew kir wîn difroşine, sen bi çi qasî tê firotan? Wela solî çû demî pîşt û rind hot firoton. Derdorî 4000 û 3500 î tenekî wê çûçik e ne mezin e. Dew du kîlo dew sê kîlo derinî. Qismek dike şîşe di kozûza û jî dûr hezor wereqî derê. Her tenekok çor şîşelî çêdibin. Bozor heta no sêrîn do neketî besê boş bê. Dibînê 3000 3500 bi pere darin. Ev dabor bi vê tê çêkirin, ser ciyonî pir û ser dinis. Niha li bi derê çi kar tê kirin? Li vê darê badî mag û civilî û oxtevî bûye tê vê darê în herimî ye, tê ser îr dikelê. Demî kelî, kelî kevî ser qul bî rind kelî. Badî wê dî dinin erdê disefînin û darê teşto mezin zote. Vê ro dibîn tûrt. Evo dî di oxayê manî pî bisefê pok bibê. Bi kelê disefê. Em vê. Niha ev tûrta çend saeta li ser êr dikelê? Evo pir nomîne îşî nîv saetê orke dikelê bes bi kel ket û hew. Pir nezîde kelo wê. Niha ji bilî axa ku wîn li çaxê dicivlînin wîn tevlê dikinî wîn li vi derê jî axê tevlê dikinî lê na. No ax tevî nobê. Di wê do tê herimiyê de bî civilî bi wê oxê diherimê herimiyê badî kelî pok dibê mîno çoyê tê der. Soofî dibê. Di parzinê de wîn çend saeta dêline? Wîn dêline hetanî sar bibe pişt re wîn dikelînin an ferq nake sar bê germ bê? Ferqî wê pir nîne bas demî medînos tovilê dotê ew hero dotê bine hîn te'ntî do heye pir ne sor e. Havo ma got badî dotê erdê di safê ye em kê no herit bin vê do dibînê evo şerbetî ser roy kelondî di tûrtê do. Wek çoyê tê der sake. Herre jî di bendo hindik mozot evo ser rê herrê bi safî. Evo dare taştî kalê berî bi dimis bîne. Niha li vê derê çi dibe? Li vê derê jî dibê dimis zotin. Ev taşto lî nîvi do ketî tijji dibê. Nîvi do ketî vo kûvo jî tî do manî kelî wê zû nerê. Bone do hildidê. Em li virê jî vê sûzokê badî ew bî saro digirin bi vî şeklî. Manî heri lew tî do tiştik hindik mobê dîso pok dibê. Yanî zelal dibê wek tu dixwazî. Badî bî dim ez dîso bar didim birûşikê toylê herî wê demînê dîso nî yanî tiştî Ew tî do gamor tî do nomînê. 100% pok dibê. Niha ev şerbeta çend saeta tê kelandin heta heyanî bibe dimis? Evo dardûrî çor saet gi orî wê rind bê tê kelondin. Emo gi orî wê zeîf bê jê zîde were kelondin. Dûr pênc saet darê. Ber gi dew du teneke dikevin vê lî me got du teneke dimînin. Deh teneke wê kêm dibin bi kelondinê. Ov e, ovo zelol e dibê dimisê tîr dibê. Rihî şerbetê tî do dimîne, rih dimîne, rihî tir e. Wê jî zivistonê zû te xwardin wê bû mare pî germ dibin, pî zû tîr xwardinê wê heye. Yek hovînê bixwe pir ovê venoxê, pir fîde ye li ciyana mirov ovo. Hewa li orta birûşê we hewa qul kirî we û derê re derxistî. Hewa kûv, kûvê re dibin, kûvî hêsin soc e. Pî bar didin tena ku divê vir do jî dikinî binî xwe ferayê manî di ûr terorobê kel nerê. Niha em li cihekî din bûn bi me re gotin cûreyek wek sebze ye wek çi ye gava ku kef hil dide me re lê dixe ye hewa li çiya tê çandin. Ew bi wê re dibîn xoşîl. Xoşîl heye li daştê dibî pî tamî wê çîkê tam tê xwardin. Modok zehêr jî di wê de ye bes tamî wê xweş dike. Hingiv jî li wê çêdibe û dixe nov dimes jî bes tîyo dikin manî çîkê tam tî kevê. Niha di vê mesele de bi kar tînin an îmkan? Wala me kor neyno no kêm e. Ez hew hesib mere her kes yey bixweze dike yey nexweze nokê. Yani yan vê re vê re tama dimis tê gawrandin. Tamî gende xweş dibe. Hinek benîştûkê kelemî kewsonê wê jî tîyo dikin dar dixin manî lezetî wê jî tam dide tî. Bi kelandinê re dikinî benîştûkê. Kelandinê re bes tîyo dikin û dar dixin. Çilû wê dêxinî û dar dixînin. Avo jî badî malser îr kalon şûdo bû dimis. Dimis jî havo ye zalo li qortoq. Di saro çî kafe ye û kel'odê wano dibê. Û kavo barê heto zorûkto ma do di saro ma dixwir bêrde tamî wê xweş e lezetî wê. Amo evoyê herê sor bibê li hundir bûş bê. Ê li hundirî bûş bê ê takiro hîn bi safê. Do kevê bine çi herê wê heye çi heye. Ê poştî wê sor bî têxin tenekê bibin bozorê. Yê ey tîro xorinê xwe ro dike rokê. Badî wê jî zotin zêdebîno wê jî dibin firûtonê, dibin bozorê. Saka o şerba doil tere çiqo ran bî, o no bî dimis. Evo tîr bî bes hîn germ e. Hevkî sor bibê tîr bibîn. Ziviston Yani çi qasa çi qasa dimis tîr bê ew qas baş e. Ê welê ran bê zîde baz tirş dibê. Yo kepçî şil tevê bê tirş dikê xero dikê. Dimis çiqo tîr bê no ne zîde bi tîr bûnê. Qirorî wê ye. Dê dixin binê sahnê sage binî kepçi digirê ono kî yo ew dibê. Zar dikê mubaşer pok no bê yonî. Tîrbûnî wê dêlê pî do bizaliqê. Demî girran bê pir no kirin wêne xero dibê. Ke zivistonê tirş dibê tu tamê lî nobînin. Spas ji we re û serkeftin be ji bo karê we. Spas li we re jî, li Rûnahî TV re jî, li korê we re jî serkeftin li we re bê. Belê temaşevanên hêja em gara xwe li gundê Gawanda berdewam dikin. Niha jî em hatine cihekî din. Di vê cihî jî dimis tê kelandin. Sibata bi xêr û qewet bê ji te re. Ehlen we sehlen xêr bi silomet û ser serê me ser her du çavê me. Niha we piştî ku tiri civiland ev şerbeta ku ji tiri tê wîn çi dikin? Em dikin kuçikê xwe çê dikin dî dinin ser îr qoskê em tekrek dikin qoskê em germ dikin em dikelînin nîv saetê kelî me di qoskê de berxwe didî. Li wê û şûn de em dî dinin dinê saet nîvikê dinê em tekrek dînin em hilê tînin dî dinin ser îr. Em wê hilê tînin em dikin hilê em dikelînin tîr dibe em dî dinin em dikin qoskek xû din yak pok. Tî do dinê der dibe û tekrek em tînin Nî şûn do jî di wê derê tu dike ferê xwe. Niha ez dibînim we du hile dînane. Sedem çî ku du hile te dînane? Sebebî we du hile dî manî min rijî îrmîş bê. Çîçke berke î pî bî manî min rijî îrmîş bê. Min onî kirin du hile ê qûlo bibê ez ê gî berdim ser hevdi ê bi yek bê ez ê gî dî pok çêkim û dînim û Spas şer û qewet bî. Û saet xweş û ehlen we sehlen hatina we ser serê me, ser her du çavê me û tim herin û tim werin.